درباره آمار و پلان شارداریا دهوکه جهجا اسماعیل مصطفی بر پرسی راگهاندنا شارداریا دهوکه دپرسم میوانه میا هجا اسماعیل گلک بخیراتی کردستان 24 و هندک آمار و پلان شارداریا خو راگهاندن بتایبتی ده اف سال دا که دهات و چند و خارجین و چند بونه و هوا چکریه تشتی هری دیار اف سال هوا کر بیتن و ده پلان دا بو بکن چه بو؟ زۆر سپاس بژیت بۆ بێدەریێ هەربەت ئەف ساڵێکە گەلێکە باش بوان زێڕین بوو بۆ سەرکاتیا باژەربوونە دهۆکێ چونکی شیان vê ساڵێدا gelek projeyên xizmetguzarî encam bidin wan cihêt ku pêtivî xizmetguzariya li taxê cuda cuda li her du sinûyê bajarvaniya me rojhilat û rojava da ji ber hindê bûme karekî gelek giring bû em pê serfirazî û kêfxweşin ku ev proje û kare hatine encam dan ev salê da. هوا گوتی وزیدتر ج 3 ملیار دیناران پروژه انجام دانه لسنور پارێزگەها دهوکێ ئەف ساڵە پروژێن هەوا ئەنجام دای چ بوون لە کیڤە بوون بله هەلبەت ما وکومە گوتی سەررجەمێ گشتیەوە پروژه هەفتێ و دوو پروژه بوون هاتنی ئەنجامدان و جێر ئەنجامدانێ بکوژمێ 37 ملیار و 740 میلیۆن دینارە ev proje barabtirê projeyê xizmetguzarî bîne vekirina cadar taxêtinî nîjenkirin biye dîsa çêkirina baxça û parka bûye her karekê girêdayî xizmetguzarî bajêrvaniyê li nav bajêrê de me encam dayne. Belê. Plana hewa ji bo sala dahatî û encamdana projeyan çi ye? Hûn ê çi bikin? هەلبەت پلانê teyn û projeyê pêşniyarkirî jê teyn li dîv jêdeyê me ew ê dehatî ku kujmê berdest bête dabînkirin proje gelek yê teyn nav bajêrê da ku proje stratejî ne ew proje girêdayî jiyana hewlatiyan ve çikî wekû hûn zanin çend salê bûyî da Kurdistan tûşî qeyraneka darayî bû hinde proje mayne pirê ve hindek proje نهاد بوونه انجامدان ji ber hindê me dê komeka proje hebîtin bo sala dahatî jî bêne encamdar û şiva projet ku ev sala jî hindek dîmahîk nehatîne yê qonaxa hindê da ku em cêbecê bikeyn û bikin xizmeta hewlatiyan da. Çi nav projene hêja İsmail? Helbet barabtirê ku me amaje pêdayîn rêkê navxwîne taxên cuda cudayet bajêrê dihûkê her du bajêrvaniyên rojhilat û rojava vekirina waca da ku heta nûkiye nehatine vekirin yan jî sexbêrkirina waca da ku ew ê encamê bikarînanê çend sale nehatine sexbêrkirin û dîsa hindek karêdî ku ew cihêt hatine terxankirin bû park û baxça hindek şiva hatine çêkirin dîsa karêdiyê ku girêdayî bajêrvaniyê têne encamdan vî rengî belê. Dehatê we kêmtir bû ji xariciyên hewa. Hûn dehatê xwe demil dest bû cêbecekirina projeyan xerj dikin yan jî hikûmetharî kariya we dike çawa? Helbet ew dehatê me 15 sedê ji dehatê bajêrvaniyê ew tête terxankirin bû proja wekû me gotî ev sala ji dehatê bajêrvaniyê me 57 projeyê encam dayin ku ji me 1 milyar û 718 dînaran ev e wekû dehatê bajêrvaniyê her çend me jêdeyê dijî teyn ku jêderê Wezareta Bajêrvanî û Geşt û Guzar heft proje me hebûn ku ji me 15 milyar û 794 dînara dîsa projeyên parêzgeha Duhokê ku 8 proje bûne ew jî ku ji me 20 milyar û 228 milyon dînaran. Belê gelek spas bû hêjaya İsmail Mustafa berpirsê ragihandina şaredariya Duhokê. Dem baş.